Mitîngek li bajarê Qamişlo heye, ew mitîng jî bi xweseriya jin dest pê kiriye. Banga me ji bo her jinekê, jin li ku dibe bera bibe. Îro banga me ji bo jinê Efxanistan heye, xwedî li îrada xwe derkeve, xwedî li jinbûna xwe derkeve. Çawa îrada jinê Rojavayê Kurdistanê em bêjin şoreşa Rojava bû îrada jin, bi îrada jinê dest pê kir, îro em dibêjin şoreşa Rojava şoreşa jinê ye, gerek ew jî bi vê îradê tev bigerin. Heger em dibêjin jin li ku dibe bera bibe, dêmek êşa jin yek e. Heger li bajarekî, em bêjin li dewletekê, li welatekî îro êşa jinê hebe, îro em jî wek bajarê Rojavayê Kurdistanê wê êşê dikişînin. Bi rastî peyama me ji bo jinên Şengalê û jinên Efxanistanê em dibêjin weke rêxistinên jin em dixwazin ew jî jinên Rojava weke nemûne ji xwe re bibînin û rêxistina xwe li her li pêş xînin û her xurt bikin û em jî piştgiriya wan dikin û em van hemû jinê cîhanê dikin ku yekîtiya xwe ava bikin, xwe bi rêxistin bikin, sîstemeke xwe ava bikin ku malek mala milkê hemû jinê be, her jin mafê xwe tê bibîne, her jin karibe di wê sîstemê de doza mafê xwe bike û tesbîta heq û hiqûqê xwe. Em ê karibin bi vê tecrûba xwe hêz.